Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bahwermendin hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal, temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me di derhema qencî û xerabiyê de ye. Lê belê em nas bikin birayê me, xweha me, bê qencî çi tişt e û xerabî çi tişt e. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibêhinin ji mirova hene. Wek gotî inne minen nasi mefatîhu lil xeyrî megalîqun lil şer. Ve inne minen nasi mefatîhu lil şerî megalîqun lil xeyr. Fetûbe limen ceale Allahu mefatîhel xeyrî fi yedeyh ve weylun limen ceale Allahu mefatîhel şerî fi ala yedeyh. Em nas bikin birayê min xweha me. Di dunyayê de sê beşê mirova hene. Beşek heye hema tê binerê hilma xerabiyê ji kurtê diçin gur dikin. Çi tiştê bê rê be, çi tiştê ku hilma xerabiyê jê tê, tu dinerê avaya ji xwe dîtine weka wezîfakê diçin xerabiyê gur dikin û karê wa xerabiyê belav dikin. Û hege xêr di wecihê wa dihat yan leqayî derîkî xêrê bûn û wî derî digirin. Yanî hetanî ku a xerabî hebe a qinçiyê nabêjin. Karê wa mijolî xerabiyê û di tiştê bêrê de mijol dibin. Û ema xêr ku yan qincî ku tê pêşiya wa wî derî li pêşiya xelkê digirin. Û ya dîtirê jî birayê min beşek ji mirova heye. Tê binerê mirovin xêrxwaz in, qenc in, ahlê Xuda ne. Hema li xêrê digerin. Li belavkirina qenciyê digerin. Xwe vana kirine ku mirovne qenc bin li ser riya Xuda û Resûlê Xuda bin qenciyê belav bikin. Xweşiyê belav bikin. Çi karê pîroz û paqij lê xwedî derdikevin û belav dikin û hege hilma xerabiyê ji tiştekî kirin û wî derî digirin. Nahêlin ku agirê fitneyê yan agirê xerabiyê hilo di cih de di derhema wê de vedimirînin û wî derî digirin. Ev kesaya Xwedê Teala di heqê wa de gotiye çi? Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike yusari'une fil xeyrati ve hum leha sabiqun. Tê binerê va mirova xwe ji qenciyê re vala kirine. Xwe xistine xizmeta razîbûna Xuda de. Xizmeta şerîeta Xuda de. Xizmeta xêrê de, xizmeta qenciyê de. Û mexapin beşek din ji mirova heye. Tê binerê ne ji van e û ne ji qencan e. Yanî ne xwe ji xeraba dibînin û ne ji qenc şanê wa jî ne ê qencayê. Tê binerê hege nerîn ku deriyê fitnayîkê yan deriyê xerabiyê wê vebe an hilor bibe xwe bêdeng dikin wek yekî bê îşê mejî nîne. Û bêguman li qenciyê jî xwedî dernakevin li belavkirina qenciyê jî dernakevin. Yanî ne mirovin tê bê wela qenc in qenciyê belav dikin û ya dîtirê jî ne hefza xelkê jî ji bêemriya dikin. Û ne li şer jî agirê şer jî divemirînin. Xwe bêdeng dikin. Xwe bêdeng dikin wek yekî bê Allahûme nefsî. Di vir de evaya yanî şanekî dikare bêjê ji rengê munafiqa ji rengê dirûwa tên naskirin. Yanî karin qenciyê belav bikin çavê wa bar nabe belav nakin. Û karin xerabiyê Wek gotî deriyê şer bigirin, deriyê xerabiyê bigirin ji dest wan tê jî lê dibê îşê me jê neyne. Ne tengî belavkirina qenciyê dibin û ne tengî vemrandina xerabiyê dibin. Eva ya şanekî kambax e. Lora Xwedanê Îzzetê di Qur'ana pîroz de ji me temama re dibêje û me pê aşiyar dike. Bismillahirrahmanirrahim. Weltekun minkum ummetun yed'ûne ilel xeyrî ve ye'murûne bil ma'rûfî ve yenhewne anil munkerî ve ulaîke humul muflîhûn. Îçe birê me em nas bikin gotina xêrê û muşteqatê wê 180 carî di Qur'ana pîroz de hatiye ziman û belkî bêhtir jî. 180 carî gotina xêrê hatiye ziman di Qur'ana pîroz de û belkî bêhtir jî. Ema xerabî, ema gotina şer sîh carî tenê di Qur'ana pîroz de hatiye ziman. Lê belê heye mirovek bêjê, bêjê bê bêjê bê yaxî ma Xwedê Teala ev mirovaya qenc kiribû eva ya xerab kiribû. Nabirê min a. Bera kes xwe şaş neke û bera kes fena li xwe neke. Şer wextê ku hatiye çêkirin muqeyyed e. Yanî ne zelal e. Yanî gotilê negere nayê pêşiya te. Yanî ku ne wek xêrê ye. Xêr tê min erê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de me haşyar dike ku em li qenciyê Xwedî derkevin û em hefza xwe ji xerabiyê bikin. Û Pêxember aleyhî selatu weselam gelek qiwêtî li me kirine ku em mirov ne qenc bin, em xudaxêr bin, em ne mirov ne xerab bin. Lê belê mirovin bi xwezaya xwe ketiye xwîna wan de, tu dinerî hema heta ya xerab hebe ya qenc nakin. Û hege a xerab tune bê jî li qenciyê Xwedî dernakevin û ji bo vê yekê tê min erê Xwedê Teala aqîbe wek dijî uqûbe ji wan nivîsandiye li dinyayê û axretê. Ji bo xatirê ku mirov hefza xwe ji xerabiyê bike, hefza xwe ji çi tiştê bê rê bike û mirov berê xwe bidê karê pîroz û paqij, mirov berê xwe bidê qenciyê da ku mirov merovekî qenc be. Û tu dinerî Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de ew kesê xerab bi gelek ayetin pîroz di şanê wa de anîne ziman û wek gotiye wek gotiye şanê wa jî ayne ziman û gotiye hege evaya şanê te be wê roja qiyam roja qiyametê wê cê te agirê cehenemê be û li dinyayê jî tê mirovekî wek gotî bê qedr û qîmet be. Ema gelek ayetin pîroz di mijara xêrê de jî ayne ziman û pêxember jî gelek quwetî li me kirine û şanê kesê qencî xudaxêr di Qur'ana pîroz de ayne ziman û mizgîniya bihuşta Ridwan ji ware heye. Çima? Ji bo xatirê însan hefza xwe ji xerabiya bike, li qenciyê xwedî derkeve û pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam dibêje yani dibêje el xeyru kulluhu fi yedeyk. Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam el xeyru kulluhu fi yedeyk ve şerru leyse îleyk. Yani go mirov li xerabiyê negere xerabî nayê pêşiya mirov. Ema xêr tê pêşiya mirov îca ew mirovê qenc be wê mirovekî xuda xêr be. Û xêr çi tişt e? Çi tiştê go ola Îslamê di riya Qur'ana pîroz de, di riya quwêtiya pêxember de go quwêtiya me pê kiriye û em lê xwedî derkevin û em bi kar bînin û em belav bikin. Jê tê naskirin xêr çi karê pîroz û paqij e. Ew karê ku Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye ku em lê xwedî derkevin û ne wilo tenê jî em belav bikin. Û xerabî çi tiştê ku ola Îslamê ji me re gotiye hefza xwe jê bikin û jê dûr bikevin ev jê dibêjin xerabî. Ji bo vê yekê roja qiyametê dema ku mirov Wek gotî wê Xwedê Teala hesab mirov bibîne. Xwedê Teala ji mirov re dibêje îbadî hiye a'malukum uhsiha lekum. Îbadî hiye a'malukum uhsiha lekum. Men wecede xeyran felyahmudnî ve men wecede geyre zalik fela yelumenne illa nefsu. Roja qiyametê Xwedê Teala dibê ya ebdê me Ya îbadê me! Ez hesab te dibînim li gor karê te yî li dinyayê. Xêr be, qencî be, an şer be, an xerabî be. Ew kesê go mizgîniya bihuştê jêr hat û ket rêza qenca de bera şukra Xuda bike. Te bala xwe dayî? Bera hemd û spasiya Xuda bike. Çima? Nora Xwedê Teala di riya Qur'ana pîroz de. Pêxember deriya quwêtiya de ola Îslamê daîmen ji mer dibêje mirovne qenc bin Xweda xêr bin û hefza xwe ji gunaha bikin. Lê belê men weceda geyra zalik îce ê gonerî got sefîhe amalî tijî xerabî ye bera gazna wî ji nefsa wî bike. Lora nefsa wî dibijiya xerabiyê û ewaya bi xwe jî mirovekî xerab û li xerabiyê digeriya. Îbadî hiye a'malukum uhsiha lekum men wecede xeyran felyehmudnî we men wecede geyra zalik fela yelumenne illa nefsuh. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe hetanî bi xelekeke din hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahî teala we berekatuh.